Ji bilî bedewiya xwe ya xwezayî ji bo elewîtiyê ku wekî rêya heq jî tê zanîn, xwedî giringiyeke taybet e. Li vir çira tên vexistin û dua tên kirin. Di heman demê de şop û şahidiyeke dîrokek biêş e. Şikefta li wir jî di dema komkujiya Dêrsimê de ji bo wan bûye stargeh. Di heman demê de lûtkeyên Çiyayên Munzur, Çiyayê Tûjik ku Pîr Seyîd Riza di dema komkujiya Dêrsimê de lê maye jî tê dîtin. Yıllarca yaşadıklarımız var aşağıda bir Munzur suyu akıyor. Yani onu hissetsen aslında bırakamazsın yani.